Rêbendên artêşa Tirkiye û grûpên çekdar li pêşiya derbederên Efrîna Rojavayê Kurdistanê vekirîne. Rojane hejmarek derbeder derbasî Efrînê dibin. Lê vê carê çekdarên ser bi PYD û hin çekdarên ser bi rejima Sûriyê ve ku li gundê Aqûbê dimînin, rêgiriyê durist dikin da ku tu kes venegere gundê xwe. Mebest ji vê gavê ew e ku derbederên Efrînê bi qaçaxî û pereyan û bi nerxekî bilind veguhêzin bajarê Helebê yan jê di kampan de bimînin. Herwiha rê li pêşiya karwanên alîkariyê jî hatine girtin û ta vê demê jî derbasî Efrînê nebûne li gorî jêderên taybet ji arkê re eşkere kirîn. Jêderekî dî ji gundê Aqûbê ku nexwest navê wî were eşkerekirin got, duh roja înê çekdarên PYD rê li ber karwanek ji 2000 otomobîl ji derbederên Efrînê li gundê Aqûbê yê ser bi navçeya Şêrewa ve ku dixwazin vegerin cihûwarên xwe girtin. Herwiha karwaneka alîkariyên mirovî jî li wî gundî asê maye û got çekdarên PYD dixwazin derbeder neçar bibin di kampan de bimînin. Heman jê derî tekez kir ku rewşa wan derbederên ku asêmane gelekî xirab e û ew rastî gotinên xirab tên û çekdarên PYD û rejimê ji derbederan xwestiye ku venegerin Efrînê bi bihaneya ku rewşa herêma Efrînê dibin desthelatiya grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye ve gelekî xirab e. Wî jê derî piştrast kir ku mîlîsên rejimê mil bi milê çekdarên PYD li gundê Aqûbê rê li ber vegera derbederan digirin. Li kamp û cihên ku derbederên Efrînê lê dimînin, PYD û rejimê nasnameyên wan derbederan ji wan standine da ku neçar bibin ve negerin malên xwe. Tevî wê yekê jî welatiyên Efrînê bi dizî yan jê bi qaçaxî vedigerin li ser mal û milkên xwe li Efrînê.